Doktor Diyar Ako, pijîşkê nexweşiyên jinan bi xwe ji bajarê Qamîşlo li gel min e. Doktor Diyar tu bi xêr hatî. Min nûçeya te xwend bi rastî. Ew gelek kes hene niha meraq dikin û di xema wê yekê de bûn ka yên zarok ji wan re çênabin wê zarok ji wan re careke din çê bibin yan na. Te ev tişt bire Qamîşlo mala te ava destê te sax be. Prose çawa dest pê dike doktor? Ser çava ehlen û sehlen. Ev navenda vebûyî ev merkeza Tifl Unbûb ev cara pêşî li Rojava çêdibe û me neh kar dest pê kiriye. Wê de ev kareke pêk tê jin û mêrê War çênabin piştî yekê piştî muhawa zêde çê tiştek çênabe. Tên Doktor, dengê te baş nayê min. Dengê te baş. Doktor diyar, dengê te qut dibe, baş nayê min. Ez nizanim, eger em bi deng bigirin wê ne baştir be. Na deng baş bû. Ji ber ku ev muhîm e, dixwazim dengê te 100% zelal bigihê min û kesên ku li me temaşe dikin. Çend kesan serî serî lê dan doktor ji bo ku zarok ji wan re çêbibin? Di hale, di jin cime heml cuma çêbû piştî me emeliya a tifl inbûb ji war çêkir. Belê. Yani ji çend kesan doktor ji çend kesan çend kesan serî lê dan û ji çend jinan du jin du canî bûn? Destpêka merkezê çar hale hebûn. Ji va her çar hala de hale cime bihakî bûn heml cuma çê. Aha. Doktor tiştekî din. Muhîm e ji ber wê yekê ez dixwazim van pirsan ji te bikim. Tu zanî gelek kes bêçare mabûn, zarok ji wan re çênedibûn. Pereyekî gelekî zêde didan diçûne dervayî Rojavayê Kurdistanê. Radeya serkeftinê doktor, dereceya serkeftinê çi qas e di vê di vê di vê proseyê de? Rastî mamoste serkeftin gelek tişt henin derbas dibin di mecalê wê de. Yani emrê jinê ew gelekî muhim e. Deng diçe. Gelekî muhim e. Emrê jinê. Doktor, deqakê doktor Emr gelekî muhim e. Aha, kerem ke. Ji ber ku deng nayê, emr gelekî muhim e, temen te ku gelekî muhim e. Emr jora 35 ya kêmî kêmî 35 ew nisbe gelekî tên guhertin. Nisba a serkeftina tiflê limbû. Emrê herî baş çi qas e doktor ji bo serkeftina yanî vê Emr kêm 35 sala bi timî sekna wî na pêtir e yanî digê 45 heya 47 sedî. Aha, ji bo zilam ferq nake temen çi qas be tenê men yanî sperma wî hebe. Cim zilam jî carêk emir zêde bi quality new'iya a a nîtafa jî tên guhertin mumkin ew jî tesîr bike li ser berdewamkirina heml piştî ilqah çê bibe. Baş e. Her du jî yanî dora wa tê. Baş e. Çiqas îhtîmal sedî çiqas heye ku ew zarok saxlem çê bibe? Seqet nebe. Piştî ew Piştî heml çê dimînî di cenîn di mudxe pêşketin nisbet gê heya 75 sedî jî û bikevin heya dawiya heml. Yek tenê bê nisbet jî kêm di digê heya 60 sedî. Çiqas dirêj dike doktor Diyar ev prose? Ev heya dawiya heml yanî heya nû wîlade çê bibe. Aha. Piştî ew tehlîl îcabî û kir ew heml. Aha, aha. Dengê te ez û kontrolê em li hev nakin. Ez ji kontrolê re dibêjim tenê dengê te ji min re bînin, deng û sûret tînin. Dema deng û sûret were înterneta cem te xerab e. Mesref çiqas e doktor? Çiqas pere lê diçin? Pere rastî ev teklîfa a vê emeliyê Sûrî gişî teqrîben nefsa teklîfê yê digê dora 18 milyonê Sûrî. 18 milyonê Sûrî. Belê. Yani edî doktor diyar. Edî pêwîst nake tu dibêjî pêwîst nake. Kesên ku zarok ji wan re çênabin biçin Şam, Laziqiyê yan jî Beyrûtê yan jî cihekî din. Li cem te hemû tişt hel dibe? İnşallah yani gor hazirkirina çêbûyî li vê merkezê em karin bêjin heya 75 sedî ji wa beşê cime tune bûn li mentiqê li niha giş bi cih hatine. Ev haleta gelek e doktor yanî haleta kesên ku zarok ji wan re çênabin? Rastî hele pir bûn ji berê heya niha ka bêtir bûn halatê ê mihtacin ji tifl em bo birin. Lê statîsk yanî nisba ku lo wadih çima hîn me çênekiriye digê heya 5 10 ji 5 heya 10 sedî. Belê. Doktor min dixwest dirêj bikim li gel te bi rastî vê vê mijarê vê babetê lê mixabin înternet li cem te xerab e. Gelekî spas ji bo karê te û ji bo van zanyariyên ku te dane min û temaşevanan. Doktor Diyar Eko pijîşkê nexweşiyên jinan ji Qamişlo mîvanê min bûye.